Rastî jî temaî serê xwe danît xwe pare çendê xwe jî bi jiyana mirovî xweş kit bes pa çar yanî cara hey jî pare çavet xwe danê tarî dikit. Ya girîng ew e tu bizanî pareyê tu dê li kî vedanî, çi bazirganiyekê dê pê kî de parekê zêdetir yê helal bo te bêt ew jî ya girîng e. Nekefte di warê rîbayê de ku ew jî heram e di nava îslamê de û gelek ayîna de. Zêdetir em behsa xwe parastinê bikin ji bazirganiyê tosa eger bo me bên jî. Çimkî mirov tama bi carê tosa heke mirovî dînarek jî hebe mirov hez kir bikite du dînar pirêkek apsanehî. Çawa xwe parêzîn bizanên ew rêka ku em bazirganiyê pê dikin pirêkên elektronî online yasayî yan jî ne. Birêz Pawan Şivan şarezayê teknolojiyayê mamelekirina pareyan pirêka online ji Duhokê de digel me de. Ba kak Pawan gelek xweşhal în. Carê ez destpêkê te behs dikim. Te çi mameleyê tosa kirî ne pirêka online û tu xisaret bî te qazanç nekirî? Belê kak Jivan zor spas memnûnim. Wek ez na wala bi rastî min çi cara wek bazarkirin ya teamul gel van application û platforma nekiriye berî nike. Bes hala hazir nike ev wek marketîka marketingeka dîjîtalî ye an ku reqemî ye tê tevkarîna bo hindê ye. Ku alûgirkirina parey bihête parastin û asankirinê bihêtin. Belê bi daxa vê dimayekê van par yanî sala 2021 çend haletê hêrişkirinê ser van malpera hatine kirin û Vica kak Pan ama ez te bi xwe jî bêjim. Madem hîn bi xwe jî şarezane di warê teknolojiyayê de û mamelekirina pareyan bi rêkên online. Hîn boçî naçine di nav websaytên wisa de applicationê tu wisa de hîn parekê qazanc kin. Boçî hîn bi xwe jî wekî xelkekî meselen ku wekî xelk dibêjin dibêjin em pareyê qazanc dikin. Boçî hîn jî wer nakin? Tu dizanî berêz ev belê tu dizanî berêz ev eger researcha jî hatiye kirin ku bes texa genca yanî nêzîkî 71 milyon tenê userê tên worldwide an ku sertaserê cîhanê xirê de bikerêt vî tiştî ne vî bazarî ne. Ji ber ku yanî new'a ma rîskeka tê de ku dibêjin xetariyeka tê de hemû kes neşin xwe tûşî vê arîşê bikin. Bes ka steps çi ne, steps çi ne tu bişê ji xwe ji hêrişkirinê biparêzî yan par xwe biparêzî me çend stepekî te bûn Ca ka tam berî tu behsê wan wan xutwa wan stepakî ku çawa xwe parêzî ji êrişeka elektronî yan jî ji pare dizînê. Yanî mebesta min ew e hîn vî karî nakin çimkî ne yasayî ye xapandineka tê de ma ne? Ne yasa yanî privacy policyya wê na muteekid e. Înşorans nade te te ku tu parê te bihêne parastin sed sed e te rastî dibêtin. Ba baştirîn rêk çi ye? Ser vî babetî Baştirîn rêk çi ye mirov muameleka elektronî ya online bike mirov zanit ku ev e ya parast e mirov parê xwe bidanit û bazirganiyekê pê bikin. Mirov çawa bizanit? Nûke wek biometrîk nêjerêtin an ku qiyaskirina biometrîkî heye ku dişêtin ji bilî accountê te wek email wergirîtin, navê te û jimara telefona te û katokî ji welatî û her wisa daxwaza fingerprinta te dikin an ku pencemora te Her wasa daxwaziyeke tir ji we tişte diketin, bişte te bo min vîdeoyekê record bike an ku tomar bike ku tu baxvî û serê te bihê tu biçitin. Ji ber hindê de polîsiya parê te xir bêne parastin û parê te nehêne ji dest dan. Ev e baştirîn rêgayê tu xwe parêzî û çareserî ye jî ku parê te bihêne parastin. Parê mirovî bête parastin û mirov çawa bizanin ew layanê mirov bazirganiyê diya ket. Mesela ev websaytê tosa, ev applicationê tosa mirov zanit rast e ne teşqelek tê de ye. Belê. Wekî wekî algorîtmayekê tê de çêkirin ev e yanî bijinê ne merkeziyek e decentralization e ev e bo hindê ye ku tu şexs ger şexsî bê te bikarin em P to P person to person bîtin blockchain e bijine vî sîstemî xir blockchain e blockchain jî komeka zincîre ye komek box in wekî sindoqan e hemî zincîrane pêk û dive girê dene herekî hash numberek e her hash numberek reqemê berê xwe digirît û piştî xwe digirî wekî kodekî ye. Gava atakek anku hêrişek çêbû û ew haşnambera berze bû yan hate te'dîlkirin, modification kirin, wê gavê de dê ew haştagê berhingî û pişthingî notification bo xwe danî çitin, dibêjin ev tişte wek ku dibêjin. Hêriş bûye yan tiştekî hatiye rûydan bê xudan bizanîtin. Û ka ev hêrişe ça têne kirin gelek cara pêzanînêt hestiyar têne wergirtin bo nimûne ka welatê te kîşke jimara telefona te yanî wek nêzîkkiraweyê ji wî jimarê werdigirin ekauntê te tête dizîn wê gavê daxilî tiştê te dibin û parê te têne ji dest dan. Başa we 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 çi zanyariye ke meselen ev cihetê to sa kak Pawan ez nizanim we dîfçûne kiriye. Ev application wisa ew website wisa ew parê ew werdigirin ew çi karekî pê dikin parê wisayê zêde bo xelkê firê dikin. Yani ew dibêjine xelkê em dê çi bazirganiyekê parê te kin yan jî neya diyar e. Reklameke wek prom promotion ne ne neya diyar e neya diyar e wek promotioneke tenha tê kirin vî tiştî çi ziyatır tê da nîne. Bes Xalid giring çi ne tu tu parêzî ji ew hêrişa ku bijne cyber attack ku bêne kirin êk IP'ê te ku ew internet protokolê te parastî bin her wasa HTTP'ê te ev ê securityya mewqi'ê te dirist bîtin û û secureya pageya temam bîtin û ew ê ser şûlkê ye dirist bîtin û wel û tu bizanî ku ev e sextekarî nîne di vî şûlî de çunkî gava notificationek bo te hat û bişte te ev e mewqi'ekê original e Tabiî ew ê gavê wek xapandineke, sextekariyeke tê kirin. Wextê tu daxil bî resen melumatê te xir dihêne dizîn bê tu bizanî. Ji ber hindê de ew para kujmê te dê nediyar bin piştîngê di hîsaba te de ya şexsî. Bak Pawan ez bo ez bo Kurdistanê û welatekê Iraqê bêjim. Bazarekê yê yê bele. Tamam berdewam be. Belê. Ne ne ya hey yanî eger wextê tu tu accountê xwe çêdikey wextê tu emailê xwe daxil dikey jimara telefonê xwe daxil dikey lîsteke bankê di Kurdistanê diyar dibin heta tu şê bo nimûne rêka fast pay cash dikê digital currency wê gavê de emile bî te muşeffere û daxilî bernamecê evê evê nûke bazarî ser dikin. Bo bo bazarekê hosa yê elektronî bi giştî online yanê bazirganîkirin pareyê bidanî û pare bo te bêt bo Kurdistanê û Iraqê eva nûke tê de derbas bit. Bazirganîkirineke hosa ya baş e yan jî ya xirab e û rîsk tê de ye, metirsî tê de ye? Reya min rîska tê de heye kekê ji van. Yanî ça bijim hêşta biçek ya bi zehmet e bû me me ew security û ew tişte nînin rastî tu û vî kujmeyê û nûke jî tu zanî yanî Crisisa aborî ye û zehmet pare bihêtin û tu Yanî kurt û kirmancî mirov şû li parê xwe bikit heta eger eger avê bifiroşit renge şindê baştir bit ku tu pareyê daniye cihekî ku neyê diyar bit xwedê bo te zivir te Eger xwe bizabit Kak Pawan Şivan şarezayê teknolojiya Gelek car eger tu ATM meşîn Tamam gelek gelek spas gelek spas bû. Her bijî.